Ji roja 28 ê meha borî xwenîşandanin berfireh li dijî rejîma melaliya Îranî û sitemkariya wê têne lidarxistin. Mihemed Salih Qadirî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Îranê ji ARKê re got ku di nava qurbaniyên wan xwenîşandanan de gelek Kurd jî hene. Gorî dawî zanyariyê ku enî dest me ketine ew dûvçûnê ku me kirî û navendên mafê mirov jî heta niha nêzîkî 30 kesî li wê raperîn û xwepêşandanê van 10 rojê derbasbûyî de mixabin bi destê hêzên rejîma diktator hatine şehîdkirinê. Li nav wan 30 kesa de 11 wan Kurdê Rojhelatê ne yê parêzgeha Loristanê û zêdeyî çend sed kesa birîndar çêbûne bi hemû netewa we yê Kurda ji nav de bi hezara xelk hatiye girtinê di hevsa de ne û mixabin ewa ku duhinê meha jî hebû li zîndana Evîn ya Tehranê jî ênî sê zîndaniyên siyasî xwe agir berdane xwe. Rejîm dibêje Yanî yanî xwe kuştine. Rejîm dibêje ewan xwe xwe kuştiye lê yê ku şarezayî li rejîma Îranê henî texmîn dikin ku ew e bin eşkencê de yanî hatine kuştinê. Ew jî bûye sedemê wî hindê ku bi hezara kes li Tehranê biçin ber derê zîndana Evîn girtîgehê nerizatiyê nîşan bidin. Yanî em dibînin rewşa niha gelek rewşekî bêjin emniyê polîsî ye ku bi hemû bajara de ew ê ku li nerezatiya de derketinî ku bi aliyê kamêreyê rejîmê ve hatine tesbîtkirin her bajar dibînin çend sed kes çend sed kes têne girtinê yan têne teqîbkirinê. Yanî ew jî bibe destpêkeke dahî zêdetir bo ew ê ku rejîm bixwaze bi rêya tirsê, kuştinê, girtinê ew ê hereketê rawestîne. Ema em bawer in dengdanawa vê weziyetê piştî hingî nerizatiyê xelkê û piştgîriya navdewletî yê bibe sedemê vê hindê ku qirarê cidî hem ser hereketê bêne dayînê paşê rojê de hem jî zext ser vê rejîmê bête kirinê ku vê zêdetir mafê mirov pêşil neke.